Doza nivîskar û reşembîrê navdar ê Kurd Musa Anter li şeşemîn dadgeha cezayên giran a Enqerê hat dîtin. Musa Anter ku wek apê Musa tê naskirin li gundekî Mêrdînê ji dayîk bûye û roja 20 îlona 1992 di temenê 72 salî de li taxa Seyran Tepeya Amedê ket ber êrîşekê û hat kuştin. Heta niha encamdêrên wî tawanî nehatine dadgehkirin û cezakirin. Kemalsi ki esasında Kemalsi Tırne'yi, her diyarı. İşte ki ev kuştuna apı Musa, ji tarafa devleti hatı çekirin. Yani beri na belki notu dua bağımı hatı kırın, belki notu pencantu çeşa van demali gerek diyar var ama tabi hükümet bana çekiri düzdikin destekadar niser dosyayı venakin, zeyde venakin. İşte canım hevi dikin ama hevi ama tüm her tim evala dert gibi. İşte bu bir havacı biz baverna ki müthiş encam ki baş der gibi. Take sedema ragirtina dosyayê jî ew e ku îfadeya Abdulkadir Aygan nehatiye wergirtin ku di dosyaya kuştina Musa Anter de tê dadgehkirin û dema çend salane li Swêdê dijî. Aygan di salên 1975 û 1985 de endamê PKK bû. Piştî cudabûna ji PKK di salên notî de bu endamê jî temê ku rêxistineke nehêniya dewleta Tirkiye bû. Lê pişt rewek şahethal derbarê tawanên kiryar nediyar de ku di salên heştê û notiyên sed sala borî de li Bakurê Kurdistanê ji aliyê jî temê ve hatine kirin hinek zanyarî eşkere kirin. İsveç makamlarına yazılan Ew nivîsên bu aliyên peywendîdarên Swêdê hatine şandin derbarê radestkirina Abdulkadir Aygan de. Di rûniştina îro de hatin behskirin û careke din biryar hat dayîn bû desteserkirina wan tohmetbarên ku divê bên desteserkirin. Parêzerên dosyayê dibêjin di çarçoveya danûstandinê endamûna Swêdê ya NATOyê de Serokkomarê Tirkiye daxwaz ji hikûmeta Swêdê kiriye ku Abdulkadir Aygan radestî Tirkiye bike. Biz senelerdir Abdülkadir Aygan'ın ifadesi... ئێمە چەندین ساڵە داوامان دەکرد گوتەی عەبدولقادر ئایگان وەربگیرێ. ئەمڕۆ سەرۆککۆمار داوای ڕادەستکردنی عەبدولقادر ئایگان دەکات. بەڵام بە گوێرەی یاساکانی سوێد ئەمە جێگای باس نییە، چونکە کەسێک داوای پەنابەری سیاسی کردبێت سوێد وا بە ئاسانی ڕادەستی ناکات. İsticada bulunan bir kişinin İsveç kolay kolay teslim etmez. Rûniştina roja duşembe ya dadgehê bo 15 îlona bê hat paşxistin. Eger di rûniştina bê de dadgeh biryarê nede ji ber derbasbûna 30 salan di ser bûyerê re roja 3 îlonê dosye bi yek carî tê girtin.